Hilkeftina pîroz, hilkeftina damezrandina partiya yekemîn, partiya ya ku damezrand hate damezrandin di sala 1957 de. Serê me fêr bûme, hîn bûme, şoreşan vêxin. Ji ezmûna xebata te îro ez partî me. Xwişk û birayên hêja, Encûmanê Kurdî, Yekîtiya Siyasî, Rêxistinê Asûr, Rêxistinên hemû birayên Helwedê hazir, Tensîqiyet, Wiceha, her kesê li vê dê ku amade bûyî, bi navê partî, bi navê qiyada partî, bi navê sekreterê partî Diktor Ebdulhekîm Beşar em xêrhatina we teva dikin. Osman Sebrî, Baha Memîro, Kemal Ehmed Derwîş, Mamoste Mihemed Nezîr Mistefa û Bekir Ane. يسرنا اليوم أن نشارككم احتفالكم بحلول الذكرى السادسة والخمسون لتأسيس حزبكم كأول حزب سياسي قومي كردي في سوريا. أن تجمعنا كمنظمة آسورية ديمقراطية مع الحزب الديمقراطي الكردي في سوريا البارتي. Endama Mekteba Siyasî yê Rêxistina Asûrî Demokratî. Welatparêz bû, kok û esas bû, millet şiyar bû, welat xelas bû, sewre dest pê kir, şiddet xuya bû, ew zindana teng li nav dir hebû. Çi bidinê em ê rê nedinê yekîtiya Kurda xirab bikin. Rast e nakokî hene, muşkilen hene. Erê min van muşkilan bi tecawuz bikin. Ji xwe nîşana wê jî çûna şandeya me Mosko. Ana dawetname ji etrafên duwelî dijî tên ku Kurd wek terefekî sisiya li ser vê sahê. Em wexta gava dibêjin terefê sisiya, em dî dijî vî şerê hovane ne.